Ez Şemal Husên xelkê Amediyê me. Ev ê dibîte bo maweyê 14 sal e ku ez karê gulxanê dikim. Di gulxana me de hemî cûrê gula û darê fêqê û gulê sirûştî û me nivîsîngeha dermana heyê dermanê zîraê hemî pêdiviyê çandinê te belê. Spas bo Xwedê ku em bo maweyê teqrîben 14 sala vî karî dikin. Em şiyayne li vê menteqê bo her gulekê şehrezeya ku baş me li ser hebîtin ku bizanîn kîş gul kêr cewê me yê vêre têt kîş kêr nahêtin xwedankirina wa çaye û em şiyayne sal bo salê gelek gelek cûrê gula zêdetir lê bikin. Yanî ji her cûrekê ku berîn û kel vêre nebîtin em ê şiyayne vêre ku zêdetir lê bikin û peyda bikin û her wisa me cihê çandinê hey cihek me yê taybetê hey bo zêdekirinê an jî ku tiştekî baş nebît li wê rê ku bêhte çareserkirin, mezinkirinê belê. Hindî karê gulxaneyê xaseten menteqa me mewsimê wê ne gelek e. Çunku mewsimê li hemî deverên dî îhtîmal e heyva 12 heyva êk heyva du dar û bar û tişt tête çandin hemî tiştekî tête çandin bes li def me ne. Def me texîr tir e çunku me sermaya hey me befra hey. Hemî çandina dar û bar û ya xezratî ya her tiştekî devera me texîrtir e ji deverê dî. Di gulxana me ve me canahekê hey ew taybet e bi pêdawîstiyê kiştokalê ve. Me hemî tiştekî hey bo zîraetî her ji tova bigire û pêdiviyê dermanan bigire û new'ê dermanan bigire û yê çandinê û yê avdanê û hemî tiştekî hey. Em seht kenê ku felahê me dê pêdivî bi çi bîtin, em bo berhev dikin vê.